وەکو بەرسڤەکی لەسەر ڕۆژنامەیە شارلی ئیبدۆ یا فەرەنسی یاکو سفکاتی بۆ وێنەیە ئالانێ کوردی یەکو ئەو دیاخوا و برایەخوا di deryaya îjê de jiyana xwe ji dest dabûn kirbû wêneya ku wijdanê hemî cîhanê hejandî hejmarek ji karîketerîstên Kurd û Arab bi şêweyê xwe bersiva wê karîketerê dan. Her wiha şahnişîna Ordinê Ranyal Abdullah karîketerek li ser rûpela xwe ya Twitterê ya civakî belav kiribû. Li gorî daxuyaniya dîwana şahnişîna Ordinê Ranyal Abdullah li ser wêneyê dibêje eger hebû ku alanê Kurdî di pêşerojê de bû ba pizîşkek yan mamostek yan jî bavekî dilbirehim. Gelek spas karîketerîst Usame Heccac li ser wergerandina ramanên min bo wêneyekî. Karîketerîstê Kurd Dijwar İbrahîm direya karîketerekî re diyar dike ku alan ji jor ve temaşeyî wêneya xwe di rojnameya Şarlî Îbdo de dike û bi dilekî şewa digirî. Her wiha karîketerîstê Erebî Filistînî Hani Abbas direya wêneya xwe re ya karîketerî bersiv dide û dibêje ku bîranîna alan hate kuştin. Li ser karvedana wêneya Şarlî Îbdo li ser welatiyên Ewropayê hin welatiyên Almanyayê xwepêşandanên şermezarkirinê li ser destdirêjiyên ku li kolên pêk hatibûn li derxistin û tê de wêneya ku rojnameya Şarlî Îbdo belav kirî hildabûn. Rojnameya Şarlî Îbdo ya Ferensî di hejmara xwe ya dawî de wêneyeke karîketerî ku sifkatiyê bi zarokê bi navê alanê Kurdî dike belav kir û ew bi destdirêjê seksî pesind kir. Di wê wêneyê de rojnameya Şarlî Îbdo pêşbînî dike ku eger alan Baba Sax wê pêşeroja wî destdirêjekî seksî ji jinên Almanî re ba, tişta ku retkirin û nerazîbûneke pir mezin durist kir. Wêneya karîketerî li ser torên civakî tevlîheviyeke mezin durist kir û gelek rexneyên tund arastî rojnameya Şarlî Îbdo ya karîketerî hatin kirin. Wêneya bi navê Penaber tê de du ciwan bê dêmên nebarazan diyar dibin li peyî jinekî diçin û li ser hatiye nivîsandin gelo wê alan bûba çê eger mezin bûba.